Sendikayên Tenduristkaran li ber nexweşxaneya Zanîngeha Dîcleya Diyarbekirê ji bo rawestandina tundiyên li ser xebatkarên tenduristiyê û sererastkirina şertên karkirinê çalakî û daxuyan yeka hevpar li darxistin. Serokê Sendikaya Gişt Karmendên Tenduristkaran tüm Sağlık İşsena Diyarbekirê Cihan Oxçû balê kişand ku bi destpêkirina pandemiyê re her ku belabûna vîrusê zêde dibe, barê tenduristkaran jî giran dibe û zêdetir dem kar dikin. Le şertê wan yên aborî û pişeyî nayên sererastkirin. Ciddi anlamda çok yorulduk artık. Bu yorgunluğumuza istinaden Em di pêwajiyekê gelek giran de derbas dibin û bi rastî jî em êdî gelek westiyane. Me ji bo çareseriya pirsgirêkên xwe hebla çareseriyê de lê tu encam derneket. û em bi vê daxuyaniyê dixwazin dengê me bigêje rayedaran de ku li gorî rewşa me berdêla keda me û şertên karkirina me bên başkirin. Xebatkarên hemû beşên tenduristiyê dibin barên giran dene û di vê bawayekê dadverane şertên me bên başkirin. Tüm İş Konfederasyonu Diyarbakır İl Başkanı Sendikayên Tenduristkaran balê kişandin ku li gel ew di şertên giran û metirsîdar de kar dikin û bi ser de jî ji êriş û tundiyan jî nayên parastin. sağlık işi, ekip işi ruhu olduğuna inandık. Rêveberê tüm Sağlık İşsena Diyarbekirê Ümit Umdû jî balê kişand ku ji xwe tendurustkar ji bo tenduristiya welatiyan di şertê giran de kar dikin û li wan êriş û tundî jî tên kirin. Ümit Umdû daxwa ji rayedaran kir ku li tenduristkaran xwedî derbikevin. Pandemi sürecinde bütün yükü omuzladığımız halde li gel ku em di vê serdema pandemiyê de hemû barên giran heldigirin û di ser de jî ku êriş û tundî li me têkirin, di vê rayedan jî ewmek civak jî li xwe mikur werin. Em hewla başkirina tendurustiya civakê didin û ya ji destê me tê jî em dikin. Em daxwaz ji Serokkomar û Wezîrê Tenduristiyê di serî de ji hemû rayedaran dikin ku şertên tenduristkaran baş bikin û ji tundiyan biparêzin. Balhat kişandin ku serdema li Tirkiyeyê halet kêm bûn. Yek du kes bûn rayedaran bergiriyên tund ragihandibûn. Lê niha rojane behsa bi hezaran tê kirin jî tu tevdîr nayên girtin. Hat ragihandin jî divê li gel bergiriyan piştgiriya welatiyan jî bêkirin da ku bikarbin debara xwe bikin. Sadiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.